Digel borîna rojan li meha Remezanê ku ev mehe layê bisilmanan meheka pîroz e beram her sal di vê mehê de li cihê wê yekê giyanê harîkariyê li tev layeke hebît zor kes taybet bazirgan di vê mehê de bi delîvet bînin û bihayê kerestên xwarinê li ser rojîgiran zêde dikin. Ev diyarde bûye cihê nerazîbûna beşeka hewlatiyan û dixwazin ku hikûmet çavdêriya bazarî bikin û serpêçîkara siza bidin. Xwedî rewşa bozêrî gelek geleka geleka keftiye yanî keftî îl axir hat. Ço keftina bozarîş meaşa heke meaşa nadan tamam eva çend roja teqrîben 50 roja 50 roja meaş nadan heke meaş nadan dê sîk dê kevît û wekî dîf nedana meaşî tişt jî gelekî giran e. Hema her rike kîlo bocana bi 2000 dînar ya bocana reşka bi 2000 dînar e. Divêt mesela tiştek dîvçûnek bo vê şûlê hebît ev tiştê giran û olem bo feqîra bê meaş. Toliyê de gelek tişt rîdan piştî vê şûlê. Dê wekîla alem enî rastî her sal Remezan pîroz wextê têtin hereket kevîte sîkê û bereket e bes ev solan û alem nuhête sîkê û yo duwê jî tiştê xwe nê xwestan xwedî gelekî giran bî qedrewot, fêqî, mirîşk, goşt, hêk yanî tiştê doxilî ne jî dê bêjin meselen Ukronya şer e vêre şûrek Ukronya ye meselen pîvozê şûrek Ukronya ye. An bacan raş behsê sek û 2500 salan e. Yanî sîk du zor tiştekî ecêb e gehişte sîkê de. Hewlatiyek din jî li dûr giranbûna bihayê sercem kerestên xalê li meha Remezanê de ji layê bazirganan dete diyarkirin ku bazirgan bi delîve dibînin vê mehê û hîç rêzgirtinek bo vê mehê nîne layê wan a. Heyvo Remezanê heyvo xêran e, her çend e Qur'ano dibêjît, ulemayê dîniyê dibêjin heyveke xêr û mubarek. Xelkek hemî bi xwe Remezanê firsat bînin ku tiştê xwe giran kin du qat û sê qat firoşin. Ne lomê diyê bi tenê, eleh hemî cihaya wesa ye. Her sal di vê mehê de bazirgan bazirganiyê bi xelkê dikin û ji layekê din jî nedana mûçeyan bûye egerek ku di vê mehê de pitir rewşa hewlatiyan taybet rojîgiran aloztir lê bêt. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.